Zalim in, kafir in, li me dixin. Em ê jî em em dest xwe ser hevdu dine û êrîşî wan kine û em ti carî jî dev ji xwe bernadin. Yanî nixtek hûn jî me de heye em dev ji hevdu bernadin. Êrîşî me dikin, medeniya dikujin, li me dixin, bes heyanê me ne ew Tirkiyê nakevin li Kobanê. Kobanê diya min, Kobanê şîrîn e. Şerekî çêbe em em bi hevalê xwe re bine, ji Kobanê dernakevin. Dixwaze em bajarê xwe bernadin û bajar xwîna me tîne, şehîdê me tînane. Miletê Kurd îro dixwazim û bejna şehîdê xwe gî pêrîz dikim û sersaxî ji miletê xwe re dixwazim û înşallah em ê serkevine vê dijmin jî binkevê ye. Înşallah xwîna şehîdê me li erdê namînê. Înşallah xwe merê xwîn vê dûn bikevine ê rastî derkevine û sersaxî ji miletê Kurd îro dixwazim û silavê min şehîdo hurmeta min şehîdan û va miletê vir gî kom da heye. Em wergo naxwazin. Em fikra serokê xwe darin, em şûra serokê xwe dikin, em dî serokê xwe darin. Serokê me xwînetî bi kesî re nake. Bi gelê xwe re dûrxê ye, bi miletê xwe re dûrxê ye. Dixwaze miletê Kurd gî yek bê, gî dest bi hev dê, gî vî dijmino bes e îrî xwîna me rijiya, bes e keç û xortê me şehîd ketin. Dilê me dayîkan şewitî, îrî bes e, em dê bes e, Mesûd bes e, em gî bira bin, em gî yek bin, bes. Ew çi dixwaze, ma ji me çi dixwaze? Em dixwazin biratî. Em dixwazin destyekî, em dixwazin serketin, em dixwazin miletê Kurd gî bi yek bin, xwîna me nerije, dijmin yanî dewrê nêv me de nelîzê, em gî bi yek bin.